Kabul etmeyenler Li Tirkiye zor uzaqtên li ser HDP her diçe zêdetir dibe. Di vê çarçoveyê de 28 fezlekeyên derbarê parlamenterên HDP da ji bo parlamentoya Tirkiye hate şandin. Piştî ku Erdogan got divê li parlemen ya hewce bêkirin û şûnda. Partiya Netewperest İYİ Partiya ku di Navtifaqa Miletê de cî digire. Eşkere kir ku ew ê ji bo rakirina parêzbendiyên HDP dengê bikarbînin. Parlamenterê Batmanê û nûnerê HDP li lijneya bilind a hilbijartinê Mehmet Ruştû Tiryakî ji bo Kurdistan bîstçarê axivî û got. Ew bawer nakun ku doza girtinê li cî HDP vekin. Lê ew di wê baweriyê dane ku desthilat dixwaze bi zor û zextên siyasî û darazê HDP ji girtinê jî xirabtir bikin. Ez nebawerim doza girtinê ser HDP vebe lê belê ew ê armanca wan ew e ku HDP ji girtinê xirabtir bikin. Yani dixwazin HDP bile siyaset nemeşîne Parti İYİ Parti jî CHP jî HDP jî xwe yani li hember vî jî bisekine rayê AKP û MHP têr bike. İhtiyacıya AKP ve MHP tine jî muhalefet, nêrîna muhalefetê ji bo pêşerojê mühim e. Li gorî pisporê hiqûqa navdewletî û mafê mirovan Kurtuluş Baştîmar nîqaşên li ser girtina HDP ji aliyê Ewropa û welatên demokratîk ve bi endîşe tê şopandin. Baştîmar destnîşan dike. Ji bo girtina HDP tu bingeheke hiqûqî nîne. HDP'nin kapatılması ya da HDP'li Di sistemekî demokratîk de girtina partiyeke siyasî nayê qebûl kirin. Fezlekeyên ku derbarê HDP yan dihatine amadekirin, darbeyekê ji bo demokrasiya Tirkiyeyê. Ewropa û civata navdewletî wan geşedanan weke antîdemokratîk dibîne û qebûl nakin. Mîneka Batasûnayê ji bo HDP şaşe. Ji xwe ji aliyê hiqûqê we tu bingehek nîne ku HDP bêgirtin. Di nav da hevseroka HDP Pervîn Buldan û Serokwekîla Koma HDP Meral Danış Beştaş bi giştî derbarê ne HDPyiyan da fezleka hatine amadekirin û ji bo komisyona têkel jî hatiye şandin. Ger li lijneya giştî ya meclîsê bê dengdan û bi piraniya dengan bê qebûl kirin wê parêzbendiya parlamenterên HDP bê rakirin û riya darazê bo wan bêvekirin. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara.